Erê lawê min, dibê Hezretê Îsa ew diya xwe tenê bûn. Îca ew zemanê ji me re hatiye gotin, rîsipiya gotiye, Yaşê me yanî emrê me 10-12 salî bû, anha wa bû me 80. Ew ya hîn di aqlê me de hinkî maye, em ê wêya bêjin, zaten her kes zane vê ya, Hezretê Îsa ew diya xwe tenê bû. Ew diya xwe bû, dibê îja her ro dere Seydê kewê gozel hene digirin li Seydê. Dibê rojê du kew, yek qismetê wî yek qismetê diya wî. Her ro du kew digirtin dianî. Ew diya xwe ji xwe pê îdara xwe dikirin dûra. Dibê rojkê çû çolê, çolik dûr. Carkê nerî ku konkî reşî erebî telîvan konê koçera vegirtiye, konekî mezin e, kerîk pezê qirî qirxaş yanî pezê sor ê koçera. Kerîk pez li ber kon e, boşik deve, boşik deve yanî gelek in çiqas in, li ber kon e, naxirik dewar li ber kon e, giş li wir in. Û li ber kon qîzek sekiniye, xemlandiye, serê wê bi zêre, destê wê bazine, ez ji te re bêjim bedena wê, cilê wê giş ê mantîn ê berê lê ne, tu fedî dikî li wê qîzê binerî, ji xwe li ber kon e. Hezretê Îsa dibê qîzê roja te bi xêr, dibê bi xêr, silame, ser çava. Dibê tu kanî xwediyê vê malê kes tune, dibê xwediyê vê malê ez im, qîz dibêze. Dibê bavê te, birê te, aîla te kes tune, dibê na ez im û ez im. Ê xwediyê vî malî anha tu yî xwediyê vî pezî, vî dewarî, vê boşa deva, vê devê per tu yî, dibê erê wele ez im. Hela hela û dibê kes tune hew tu qîzî tu tenê tu li vir î dibê erê wele ez tenê me ez li ber malê xwe me ez li vir im. Ê dibê anha ez ji te re tişkî bêjim dibê bêje. Ê dibê anha tu nayê tu min bistînî ez te ji xwe re bivim Hezretê Îsa dibêje. Dibê belê çima nabe dibê zê te bistînim. Ê dibê heydî anha îcarê ka em ê kar bin û em ê bar kin û em ê herin. Dibê wele ez nay. Dibê ez nay. Çima tu nay? Dibê anha nikarim bîm. Dibê here seyda xwe bike te derî seydê ji Hezretî Îsa dibêje. Dibê here seyda xwe bike û dibê bimîne heya êvarî. Heya êvarê ro li ber ava ro terî pencê xwe berdide. Pencê xwe berdide yanî te re ber ava. Dibê wê çaxa sî xwe berdidin ro avayê. Wê çaxa were û vî malî û min û vî keriyê pez vî naxira dewara vî bosê deva vî kona em ê gişî koç kir bar kir û em ê herin min bive ji xwe re. Baş. Hezretî Îsa çû. Hezretî Îsa çû seydê her ro du kew digirtin. Wer digotin berê mezina ji merveya hikayeta gotiye. Du kew digirtin. Wê roja kewkê tenê digire. Kewê gozel in. Tînin wî û ciya xwe timî dixwar. Wê roja kewkê digire û dimîne. Xwe diştexilîne li çolê heya dibe êvar ro dere ber ava. Ro dere ber ava Hezretî Îsa radibe vedigere. Vedigere tê şûna ciyê kon lê ew qîza lê, ew peza lê, ew dewara lê, ew devana lê ne kon heye, ne qîz heye, ne deve hene, ne pez heye, ne dewar hene, tiştik tune ye. Allah! Ew divê wele her hal de ew ne xew û me dî. Rast bû, min dî, min xeber da, hema me hungilîskê xwe jî, hungilîskê xwe jî dan hevdu, bi hevdu guhertin berê werê bûn, gava bi hevdu re soz didan, hungilîsik dixistin destê hev, digot te dî ji bo em zanibin em sozliyê hev in yanî em sozdarê hev in. Songilî hungilîska wî destê keçikê de, a keçikê destê wî de ye. Got bê nerî kon û tişt mişt tune ye, tişkî tune bû herhal de viya xewn e, ev çawa bû herhal de derew e ecêba hemal destê xwe dinêre hingurîsik tê de ye. Hella hella. Dîsa dibê ez nizanim çawa bû. Diha şaş dibe, tê de şaş dimîne. Yanî riya xwe digire di wî ciyê ku têr çûbû ku wî mala, wê qîza, wan peza, wan dewara, wan deva dîbû, li wê semta de kesik tune ye. Hinî te dî ev devî mevî hene, ev devî meviyê çiro hene, dar hene, hew tişkî tune. Derbas dibe, divê her hal de ev ya tişkî ez nizanim şaş bû tê de. Derbas dibe di wir re dengik tê. Dibê Îsa, Îsa hêdî hêdî dibêje. Weke te dî dengê pîra. Pîrê te dî diha 90 salî. Dibê Îsa, Îsa ma tu ku de derî xwediyê soza tu çima derî? Hella hella. Dizîvire tişt tune. Tiştik tune. Darek devî li wir e wan deviyê wek ê çiro miro çolê. Dereba wê deviya dinêre carkê pîrik biyê yanî çawa bêjim yanî biyê pê şeş kîlya ne deh kîlya. Û bîna genî tê jê û li binê wê dara ye wê pîra. Divê pîrê tu çima ba me dikî tu navê min zanî. Divê ez pîrê me. Ka xwediyê soza. Ne te mir soz dabû te got ez ê te ji xwe re bibim. Û tu derbas dibî derî tu li min napirsî. Hella hella Hezretî Îsa dibê bisilman dibê tu serê sibê tiştê min dî tu wê pîra dibê binê va hingulîska te jî destê min de ye bira hayê te jê hebe ku ne derew e rast e. Êrvê mala va dibê serê sibê gava ez çûm, dibê te dî wê qîza delalî bedew û xwediyê wê xemla û xwediyê wî peza, xwediyê wî dewara, xwediyê boşê deval, boşê devê pir, wî konê erebî, reşê erebî mezin, kon vegirtî serçe sitûna û xweş û li wê çaxa werê bû. Hema anha tu ez şaş dibim ez çi bêjim çi. Ê divê Îsa, divê Îsa, divê ez dinya me. Dinya. Her sibe, her sibe ez eynê xwediyê wî serwetê me. Her sibe ro gava şêrîn dibe, xweş dibe ez xwediyê wê serweta me. Û heya ro dikeve ber ava, giş wenda dibe, ez dibim vê pîra ewha bîn ji min tê. Dîsa serê sibê eynê ez ew im, heya ro ava ez wer dibim dîsa. Ê dinya me, dibê pêşiya dinyayê xweş e, geş e hema dawiya dinyayê genî ye. Te yê dinya ji xwe re bibira Îsa, te yê dinya ji xwe re bibira Îsa ya Rebî, dibê ya Rebî, ya Rebî tu zanî ya Rebî ji te re eyan e. Kes nikare îşê te xeber bide. Her hal de bi ra werê ye. Ê dibê temam, îja bi xatirê te neyse dere. Dere dibê gava ku tê wê bê malê, wê roja kewik tenê jî girtiye. Gava wê bê malê ev dawiya wî de gava zemanê Hezretî Îsa artiq ji dinyayê dibê Îs kî bû dinya dî, dibê Îsa bû dinya dî. Dibê bi dinyayê nebû razî telaq avêt ber qazî. Wê çaxa hat nerî ku ciya wî jî wefat kiriye, meleka li ser xwe bi çê kiriye, diya wî wefat kiriye û ew tenê maye. Dere ber deriyê wî ciyê wê ku çê kirine milyaketa jêr çê kiriyê. Dibê ya yimayî bi tey bi erebî ha wê dibê. Dibê ya yimayî yanî dibê tu tirsiyayî, tu biziyayî çi bi te hat bi te tenê hişt ez çûm çolê. Û tu vayê anha wiha bû tu ji dinyayê neqil bûy çû. Na lawê min dibê e ne tirsiyam, e ne biziyam, tişkî nebû. Dibê emrê min temam bû, qasidê Rebê alemê hat emanetê xwe bir û elhemdila ev mirin heye, mirin paqijî ye, silametî ye û ez çûm lawê min. Ew ê çaxê dibê îcarê Îsa jî Meleka zaten wî bir. Îsa anha dibê sax e. Zemanê kîja zemanî ye ev ruh nayînim. Îsa wê bê dinyayê. Wê bê dinyayê, wê dinya pir xweş bibe. Wê dinya pir xweş bibe. 40 salî. 40 salî wê bimîne. 40 salî wê bimîne. Wî 40 salê wê bimîne heqa dinya xweş e wek 40 rojî jî san re. Wê gavê dere, wek avê dere. Wê çaxê îja sona dinyayê ye, însanê ji dinyayê neqil bibe. Hecî mayî wê her kesê her ser emelê xwe û Xwedê me û umeta Mihemed gişî ji îman û Quranê mehrûm neke û silametiye derbas ke, me bê îman daxilî qebrê neke, me nespêre emelê xerab, zimanê çepel, Bi rehma xwe me efî mexfîret bikiye, duayê me bi duayê dua qebûl kiriye qebûl bikiye û ê ku guhdarî dike ku bi ecbîne jî rehma Xwedê li dê bavê wan be, Xwedê ji wan razî be. Ev aya jî ji zemanê em ciwan bûn, keçik bûn hîna mezina evan tişta ji me re weaz kirine, gotine. Me jî wê çaxa hilaniye çi kêm çi zêde tabî kî hişê me jî hekî nemaye. Bimînin di xêr û xweşiyê de û înşellah hûn ê biecbînîn bi silametî. Înşellah silav û rêz we bi şare silametiye derbas be. Xelas bû.